Selamun aleyküm temaşevanem Banga Hak TV. İro 24 ilone ya sala 2023 siyane. Ayet aroje. Kesece İslam'e peyve dine ki din bigre, dve baş bizane bükü ev din jüvi nayı kabul kirin, ul ahirete ji ev jiyen khasirine. Hadis aroje. Müslüman ev keseke, kesen derdore ji zaman u destevi zirare nabinin, u dve varide jede selamet edene. Jibo em ji dîrokê agahdar bibin, dewerin em tevdelê binêrin di dîrokê de îro çi qewimiye. 787 Konsîla Îznikê ya duyem ku ji ber ewlehiyê hatibû taloh kirin, dîsal Îznikê kombû. Divê civîna ku di dewra dijminatiya resmê de dihat kirin, biryarên ku vegerana ber bi resmê ve hat dayîn. Bi vî awayî fellehiya ku bi baweriya teslîs yanî xwedayetiya siseyî, dişipiya baweriya Romayî. Bi resim, pêker û tazîmên ku li hemberî van dihat çêkirin, bi têr baş diket te'sîra putperestiyê. 1947 Trena ku li Hindistanê milteciyên Müslüman ve diguhest, li sînora Pencabê hat sekinandin. Sihên ku terîqeteke Hindu yên ji rêketî, 1200 milteciyan dan berguleyan. Ji wê rojê vir ve dinya, çavên xwe ji zilm û qira Hinduyan a li ser Müslümanan digire. 1963 Senatoya Amerika'ya peymaneke ku cerbandina nükleerî di navbera İngiltere û Yekîtiya Sovyetan de sînordar dike pejerand. Amerika bi xwe di cerbandinên nükleerî de berdewam kir û di heman demê de İngiltere û Yekîtiya Sovyetan ku peyman imze kiribûn, tu carî dev ji lêkolîn û cerbandinên atomî bernedan. 1992 Yekîtiya Sovyetan derbas iqtisada serbest bû. FT ve wateye ku komünizm jî iflas kiriye. Li hemberî çewsandinên 7 salan ên li gorî prensîbên komünîstên ku bi cewhera mirovatiyê re pir nakokin, gelan êdî li ber xwe nedan û serî hildan. 1998 Dadgeha Ewlekariya Dewletê ya Amedê derheqê Serokê Şaredariya Bajarê Mezin Astenbolê Recep Tayyip Erdoğan de 10 me cezayê girtîgehê û 716 milyon lîre cezayê peredabû. Ev ceza ji aliyê Dadgeha Cezayê Giran ve hat erêkirin. Bi vê biryarê Erdoğan ji aliyê siyasî ve hat qedexekirin. Hat ragihandin ku Erdoğan wê 4 mehan di girtîgehê de bimîne. 2002 Serdozgerê Komarê ya Dadgeha Bilind Sabih Kanadoglu tebliğa jiye sekere şand û diyar kir ku Fadıl Akgündüz nikare bibe namzetê parlamenteriyê. Kanadoglu balkışand ku serî lêdana namzediya serbixwe ya parlamenteriyê divê ji aliyê kesên eleqedar ve bêkirin û nemimkine ku ji bo namzediyê bi wekalet serî lêdan bêkirin. Sabih Kanadoglu ji dozger zêdetir wek parêzerekî partiyeke siyasî tevdigeriya û bêalîbûna xwe winda dikir. 2004 Le Vatikanê ku gelek caran bi skandalên pedofiliyê tê rojevê, skandaleke nû derket holê. Serpiskoposê ji rêketî ku wekî diplomat û nûnerê Vatikanê li Komara Dominikê tê hesibandin, ji ber sûcê destavêtina herî kêm 7 zarokan hat girtin. 2004 Amerika'yı işgal kir, li Suriye'ye behecet aleyhisina IŞİD'e sivilan katil kir. Deyrişa kulli dijî hedefin IŞİD'e yen li Suriye'ye hat kirinde, 5 zarok, 24 sivil jiyana xwe ji destan.